Di salên 1980 an de ez xwendekarê zaningehê bûm. Hinek dersên mecbûrî hebûn. Yek ji wan dersa şaristaniya Rojava bû. Mamoste Frank Frost ev ders dida. Xwendekarên van dersan pir bûn. Ciyê dersê de 900 kursî hebû. Rojekê mamoste Frost bi pirsek dest pê kir. Kî dikare sê bûyerên herî giring yên ku di sala 1776 an de hatin dinyayê binavîne? Em li Santa Barbara, Kalîforniyayê bûn. 900 dest rabûn. Bi yek deng gotin, Daxuyaniya Amerîkayê ku bibe serbixwe. Piştî wê bêdengiyek mezin salon girt. Mamosteyê me yê hêja ji wî bêdengiyê em xilas kirin û got, Di wê salê de di pirtûkên bingehîn hatin nivîsîn. Yek ji wan ya Edward Gibbon bû, Hilweşîna û ketina Împaratoriya Romayê û ya din jî ya Adam Smith bû, Dewlemendiya Neteweyan. Heya wê demê min qet nedîbû ku kesek dayikbûna netewekê û dayikbûna pirtûkekê bide ber hev. Min got dive ez van pirtûkan bixwînim û min xwendin. Di pirtûka Gibbon min Homer nas kir, stranbêjekî kor ji Yewnanistana qedîm. Ew wisa digot, Dema ku mirovek azadiya xwe hinda dike, nîvê rûmeta wî yê însanî jî ji destê wî diçe. Ji wê rojê heta îro ji bo nîvê xwe yê bindest berxwedan bûye armanca jiyana min. Eger tu Kurd î an hevalê Kurdan î, dive berxwedan bibe armanca te jî. Kurdên bi tevahî azad ê bişkênin zencîrên koledariyê nabeyna Kurdistanê û Tirka. Ê bişkênin zencîrên koledariyê nabeyna Kurdistanê û Ereban. Ê bişkênin zencîrên koledariyê nabeyna Kurdistanê û Farisan. Kurdistanekî azad ê cîhan ronî bike. Bi hizkirin.